Nalê doza azadiya Kurdistanê Meqab Qedriyê Sen Zaroktiya min li gund derbas bû û heta lîseyê jî pezê me hebû. Her du rojên dawiya heftê û mehên havînê ku dibistan tune bû, em diçûn ber mî û berxikan. Ji ber vê jî dema me pir zêde li çolê derbas dibû. Di van roj û mehan de min çend caran şervanên doza azadiyê dîtin. Bêguman çaxê ku mirov wan didît, destpêkê çeka wan û piştre jî sola wan bala mirov dikişand. Dema ku em zarok li hev biciviyan û meqala wan bikira, herkes ji me bi dorê taybetmendiyeka wan digot. Tişta ku min jî hîn kiribû, zerbûna sola wan bû. Lewre dema ku dor bihatane ser min, bersiva min jî ev bû, solê wan zerin. Piştre dema ku televizyon ket mala me û êdî min wan her roj di televizyonê de dît, ew sola zer li ba min bû sola gerîla. Çaxê ku demsal dibo havîn, bavê min û apê min wana jî vê solayê ji bo karê havînê dikirîn. Li ba wan Meqab, li ba min navê wê sola gerîla bû. Bi mezinbûna temenê xwe re têgihiştim ku sola zer ango sola gerîla ne tenê sol e. Belê, sola zer a bîra zarokatiya min, Meqab, êdî yek ji remzên tekoşîna tevgera azadiya Kurdistanê ye. Binêrin, di van rojê ku li ser parçeyekî xaka Kurdistanê êrişên dagirkeriyê pêk tên de, Meqab li ser destan digire. Gotin di cih de bê weka alekê li xayîn û hevkarên êrişên dagirkeriyê tê bilind kirin. Dema serdana wî ya Îngilîstanê de, li paytexta Îngilîstan Londonê jineke ji başûrê Kurdistanê bi Meqabê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî şermezar kirbû. Dîsal Silêmaniyê jî bi heman rengî di çalakiyeke şermezarkirinê de Meqab hatibû bilind kirin. Ev jî nîşan dide ku Meqab êdî nalê doza azadiya Kurdistanê ye. Çawa ku di dîrokê de bi saya nalê piyê wan bi hespan gelek şer hatine kirin û serkeftin hatine destxistin, bi Meqaban jî gelek şer hatine kirin û bi saya wan şervanên azadiyê ji bo Kurdan gelek destkeftî bi destxistine. Heke di dîrokê de cih ji mehandina nalên piyê hespan re hatibe veqetandin, ji niha wî şûn ve divê êdî cih ji qetandina Meqabên piyê gerîla re jî bêveqetandin. Ferqa wan ew e ku nalên gewdê hespan Meqaban jî gewdê şewreşgeran hilgirtiye. Lê divê oxira nalbûna Meqabê de kêm gotin jî jê re nehatine gotin. Ji serokwezîran bigire heta walî û qeymeqaman Meqab di çavê wan de sola terorîstan bûye. Gelek caran jî firotina wêl Kurdistanê qedexe kirine. Kesên ku firotine jî hatine cezakirin. Lê Meqabê û siwarên xwe qet guh nedane van gotinan û her tim li karê xwe nêrîne. Ev jî hiştiye ku Meqab di dilê Kurdan de cih vede û bibe remza azadiyê.